Ev dem û hemû demê we xweş temaşevanên hêja bi beşek nû ji bernameya Derdor dîsa em bi we re ne. Îro me berê xwe da gundê Kerka yê girêdayî Pasûra Amedê. Gundê Kerka di serê girekî de ye, derdora wî hemû çiya ye, xwezaya wê xweş e, lê ji vir û şûnde em ê bi hev re bigerin û bibînin. Merhaba ji te re. Merhaba serçava. Serçavê te ne ji çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be hûn çawan baş in? Em jî baş in gelek spas bi dîtina we em kêfxweş bû. Navê te bi xêr? Navê min Menîce. Menîce. Xaka Menîce. Tu zanî em îro hatine li gundê we digerin. Dixwazin we û gundê we tev de nas bikin. Îca te çi ji me re bibêje derheqê gundê we de? Ser serê min re hatin. Em ê jî tiştek bi me bibe em ê wî xeber bidin. Ez, ez mesela qîza vî gundî me. Ez mesela bavê min her sal qelî dike. Ez têm li ber qeliya xwe dikim. Ez. Ana hatiye qeliyê dîsa. Ê, wela ez hatime qeliyê. Hema ez ji vira ninim. Mesela ez ji mala bavê min vira nin, ez li cî me. Ê çawa mala bavê te ji vir in, tu ji vê derê çêbûyî qîza vî gund tu dibê ez ne ji vir im li cê me. Gundê me heye, mesela mala min wel Metmûrê ye. Heye hema ez naçim li wir qeliya nakim. Hemî tu çûyê ku derê tu dibê ji wê derê me. Mecbûr meriv li kêrê nan bixwe meriv li wê rê xeber dide. Ne wisa? Ma wisa nabe mirov ji ciyekî ye biçe ku derê jî ji wê derê dimîne. Na weleyê me kêrê nan bixwe me li wê rê xeber didim. Ê. Ê de baş e bila wek te be. Erê. Îca. Wekî din tam te got hatime qeliyê çê dikim. Tê çiqas çend roja karê we dom dikê û çiqas çê dikin? Weleyê me ana tedî ne ro tatîlê geda bû. Ez ji Amedê hatime. Ez hatime bira mala bavê xwe. Tu li Amedê rûdinê? Erê ez li Amedê rûdinêm. Em hatine mala bavê xwe. Mesela îro sê çar roj em hatine. Me karmarê mala bavê me kiriye. Me do ewka xwe ser cê kir nogina xwe. Me ser cê kir apê min bû, apê min bû, kurê apê min bû, bavê min bû. 220 kîlo jî goştê me avêt. Me her yekî. Noşîcan bê ji xwe. Me her yekî 55. 55. Ê wele. Û ana me şeva derê me kiriye avê sîtila da. Em îro serê sibê rabûn, me ji avê derxistiye, me kiriye sizgêça, me şûştiye. Û me ê mala her du birê min, evê Xiyas û Dawid, me ê wan çêkiriye, ê min û bavê min jî hêja wa ye em didin ser. Ê. Gişî hûn çêdikin? Ê wele em çêdikin, her du mesela we her du bûkê min, ez û bavê min e. Em ji xwe çêdikin. Ê çawa tiştekî zehmet e? Ê wele pir zehmet e. Ew ê çend saeta bikelê ew got? Çend saet em ser vê saet bi şeş û nîva de em rabûne, hêja jî em nesekine, hêja me du sîtil daye ser, du sîtilê me jî mane. Ê wele. Zehmet e wele. Tişkî rehet tune ye. Aslında ciyê gundê wisa hinekî bilind e, derdora wî jî vekirî ye lê te dî nizanim jiyan çawa ye li vê derê. Wele gundê me pir xweş e, menzara wî, însanê wan, mesela ez bi xwe li vira mezin piçûk bûme, mesela Xwedê min doxişa min li vira bê, Xwedê min li vir daye, ez mezin bûme. Mesela gava ez mesela dîtina ez bi xwe hisiya me, me karik me kiriye. Mesela me çilo kiriye, me titûna kiriye, me sîra daniye, me pîvaza daniye, me bexçe daniye. Mesela em titûna mesela bi şev şitil bû me dajot wî şitilê me av dida, mezin dikir, înca me çû çem. Me motor dikir. Mesela çûna motorê de mesela me ew dikir, încar em diçûn me da daniya. Danatira mezin biviya, încar me av dida, me tevir dikir. Mezin dibû, saet yekê şevê di doyê şevê de mesela me kerê xwe bi dibir em siwarê kera dibûn û em çûn çem. Me bi şev titûnê xwe jê dikir, em gundî em diketin yarişê me digot ca. Bi şev diçûn titûnê? Ê wele em yekê şevê di doyê şev kî pêşiyê biçe pêşiyê bat ew jî hatîbû. Xalo merhaba ji te re. He? Merhaba ji te re. Baş e çava. Çawa yî baş î? Wala elhamdülillah. Xwedê ji te razî be. Hûn baş in inşallah. Gelek spas malî ava navê te bi xêr? Navê min Abdullah. Xalê Abdullah, em dixwazin hinekî gundê we nas bikin, hinekî behsa gundê xwe bike ji me re, gundê we gundekî çawa ye, çend mal lê heye, çiqas kevn e? Gundê me zemanê berê ez gihîştim êkê, gundê me hinkî feqîriyê daviye. Yanê ewilê ewilî me bi gaya cot kiriye. Ondan sonra em bibêjin ez 12 nifûs bûme me bi cew genim xwey kirine. Cew genim de erpa mutan newta. He. Yani ce. Werhasilî taz bûye. Yani bi hîsîrî bûye. Wê yekê wextekî ew gelira me ew bû me dest bi titûna kir. Me dest avê titûna. Ez 12 nifûs bûm, sibê em hûrik bûn. Rah nedibûn min dira badekê. Wele yani me demka xweş nedî. Pîreka min. Xalo madem ki ew qas feqîrî hebû, belengazî hebû mesela çima 12 zarok çêkirin? Êwa Xwedê wisa gotibû. Xwedê wisa gotibû. Xwedê ji we re got 12 heba çêkin. Lê ew de nedigot ew weka zemanê ana qurnas bûne divê hefkî dehef basin. Wê şaxê digot Xwedê dide nisîbê wan jî Xwedê dide. Lê. Ê baş e hinekî behsa gund bikin. Gund te çiqas mezin e, çiqas kevn e, te dî bêhtir debara xwe li ser çi dike? Walla gund gundê kevn e. Mane gund gundê Çiqas diçe dîroka wî? En aşa en aşa. 300 sal 350 sal vê camiyê ye. Yani vê camiyê wisa kevn e. Sê bav şar bav e. Em sê bav e em li vir in. Ve pêşiya me jî heviye. Yani vî gundî gundê kevn e ha. Ça, çar bavkê we yê jê wêdetir ji ku hatine? Em ji Gencê hatine. Gencê. He. Yani xwe bi eslê xwe ji Çewligê ne. He. He, Çewligê he. Em Çewligê hatine. Hema çar pênc bo tu belkî 300 sal e kalê me hatiye, kalê me yê Hecî Emer. Yani hatiye vê navê. Hinkî vê navê de geriyaye li Bîra Zeyna îleşmiş bûye. Û em jî berê ve jê çêbûne çêbûne em bibêjin gundan da yani ji xwe re aradin me rêsandin ana kurê Hecî Emer Hecî Mihemed ye ba kalê min li vir vî gundî sandiye ji xwe re sandiye. Û em jî hatine ser. Dema sê çar bav em tê de ne. Ê niha gund çiqas qerebalix e, çiqas mezin e, çend nifûs li vê derê dijîn? Yani nifûsê li vir? Wala nifûsê li vir pir e bela bûne ana tev Diyarbekir ana heye 40 40 50 mal li vir bi herdû taxa tev jî extiyar mextiyar in yani genç tune ne ha yani genç li vir xwey nave ha. Vî memleketê me de xwey nave. Qey îmkanê kar tune ne? He? Îmkan tune ye ku karek bikin ji xwe re li vir bimînin. Însan ew dine dewra me de bû. Bavê me êdî nextar bû. Însan me cot dike cot cot a. Cot me heta êvarê van van gaza me cot dike. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava re, hûn bi xêr hatin, hûn çawan in, baş in? Wey ser û çavê te neyşin, em baş in, hema tu jî baş bî? Hemdê Xweda, şikrê Xweda, baş in. Navê te bi xêr? Navê min Nazîme. Nazîme, xaltiya Nazîme. Tu çi dikê, tu çawa yî, rewşa te çi ye? Rewşa min deka. Ez vê gavê wey nexweş im. Derbasî bê, çi bela te ye? Wala kemik kelmeske, qelbe, ez te rast bêjim tansûn e, ez nexweş im. Ya ev dayikê me nîne, dilê yek nexweşiyê nahêlin ha, hema hemû gel xwe kom dikin. Hemdê Xweda şikir. Gelek derbasî bê. Şem Xwedê ji te razî be. Hemd û şikir ji Xwedayê min re. Tengiya Xwedê xweş e, hemdê Xwedê. Xwedê ka em çawa. Kes li dora te heye yan tu tenê dijî? Wele lawik li Diyarbekir in, ez û mêrik tenê ne. Ha, mêrik li ku ye? Wele ena çû mala xwişka xwe, çû Zeyrûgê. Çûye civatê? Ê. Ê tu nexweşî çima tu tenê hiştiye? Dew da tişt nabe qurban. Mêrik ji te re qenc e hele ka bêje. Na wele baş e. Baş e. Ê baş e. Ê wele baş e. Wele xizmeta me dike baş e. Hemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Xwedê başiyê bide we jî, Xwedê silametiyê bide. Xwedê Amîn bide me hemûyan. Kê ala kêmaniyê nede înşallah. Îca hinekî behsa xwe, behsa ciwaniya xwe bike ji me re, te çi kir, te emrê xwe çawa derbas kir? Wele de behsa ciwaniya xwe zemanê berê ew bû heywan bû dewar bû me xwey dikir û em diçûn çolê. Me paleyî dikir, ez dîsa dihatim dana, min danayê xwe dikir, diçûm çolê dîsa. Jiyan zehmet bû ne? E, qatix hebû. Me qatixê xwe dikir, me îşê çolê dikir. Hemdê Xwedê de. Te te di nava vî karî de çend zarok çêkirin? Xile zarok heft heb in. Sê Xwedê wa bêlê ji te re. Ê we jî bêle. Sê qîzkê min in, çar kurkê min in. Hemdê malê Xwedê ne malê min nînin. Şikir ma. Yek li cem te tune ye ne wisa gişt li bajêr in. Na wele gişt bajêr in. Ê qet diçin û tên bi ser te de? E wele tên. Wele her gav derin tên. Tu jî diçe bajêr cem wan? Wele ez jî derim ew jî tên. Ê hemdê Xwedê. Li li Amedê ne yan li cihek din zarokê te? Wele te li Diyarbekir ne nizanim çi dikin. Li Diyar ji xwe re çûne Diyarbekir. Kirê çîne ka çi bikin hemdê Xwedê. Xwedê. Ê ê înşallah malê wan jî çê bibe. Hemdê Xwedê hin ke hene hin ke kirê çîne hin ke malê wan hene. Baş in baş in hemdê Xwedê. Şikir ji Xwedê re. Ê baş e xaltî em gelek spas dikin mala te ava û derbasî bê carek din jî. Çavê min ser serê min hûn jî bi xêr hatin. Xwedê kêmaniya we nede Xwedê silametiya xêrê bide hem ya înşallah. Xwedê canê canê sax bide. Xwedê we jî mihafize bike ji qeza ji bela ji afat. Spas malî ava. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava, serî de ez xêr hatiniya we dikim. Gelek spas, nav xêrê de be, navê te bi xêr? Navê min Miyaser. Miyaser. Xaka Miyaser. Te çi ji me re bibêjê gelo? Ka hale devê tûrikê xwe veke, wê çi jê derkeve? Tûrik tije ye. Ha îca veke devê. Dema tûrik vebe tûrik tije ye. Deka niha ku were bîra me em ji we re çi bêjin. Hema ji ciyekî dest pê bike hey ew ê werê. Ji ciyekî ka tu pirs Pêşî behsa xwe bike, pêşî behsa xwe bike tu çi dikê, tu bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dike? Wala roja xwe niha ez li Amedê dijîm. Ez niha ji bo qawirma hatime vira. Îro roja qeliyê. Wala ji bo qeliyê hatime vira, ez li Amedê dijîm. Vayê devê deh sala ye çûme Amedê. Berê ez jî li vira dijiyam. Ji ber ku zarokê me dixwendin, diçûn xwendevan bûn em ji ber wê yekê çûn wê derê. Zarokî jî dixwînin, wayê zarokî jî boş in. Dişin dixwînin, dewlet heq Çend salî ne zarokê te? Zarokê min ê min bi xwe dihevin niha li unîversîteyê ne, li zanîngehê ne. Ê tu ciwan xuya dike, zarokê te heya zanîngehê hatine? Ez temelê piçûkîtî de zewicî me. Çi ne mesela ev zehmetiyê jiyanê yê ku tedî mirov ditengijînin çi ne? Çi ye mesela ê me derin mesela derin derva de dişixulin, ewka de metrepola de dişixulin. Mesela em zaroka didin xwendin, zarok ji dewlet Heq nade wan, ew jî di boşê de dimînin. Ji ber zulm û zordariya dewletê ye, ji ber ew kê ye. Em ji wan zoriya dibînin. Berê li gunda me jiyan dikir, me mesela me her tiştî dikir xweş bû, ew bû. Li vira jî pir zordarî çêbûn, zehmetî çêbûn. Em jî ew kî koçberê Amedê wan bûne. Em çûne wê derê jî niha li wê derê jiyan pir zehmet e. Em li wê derê jî zehmetiyê dibînin yanî. Ca mesela hûn nafikirin dîsa vegerin madem ki li wê dê zehmettir e jiyan. Niha de em jî ji ber ku zarokê me dixwînin. Zarok li Amedê dixwînin yan? Na hevkî ana niha li Erziromê ye hevkî jî li Sîvasê ye. Belê. Ê tam tiştekî ku na xwe li bajêr bigire tune ye ê werin gundê xwe. Yekê dinê jî li ba min dixwîne. Li Amedê jî yek heye dere A heşta. Ê dere pola heşta ji ber wê yekê em li wê derê ne. Li wê derê ji kar xebat hene em dikin. Mala we ava. Sax bî. Îca te got dûrik tije ye ka hele piçekî pê de biçe. Mesela min got çi yanê min got ji te ewka aboriyê de li ser ewka jiyanê min got dûrik tije ye. Mesela yanî. Jiyan zehmet bûye. Ew tê xuya kirinê. Dê her kes bi gazin e. Tu destê xwe didê kê derdek wan heye, kulek wan heye û bi rastî jî pir pir tengijî ye civak, milet. Rast e. Mesela zemankî te nanê ziha ji bixwe re ji te re yanî ne xem bû. Niha tu çi dixwî jî. Yanî boş e. Ev zehmet e yanî zehmetî pir e. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çavê min. Ser çavê te ne êşê gelek spas maliya va navê te bi xêr? Navê Mehmet Deniz. Xalê Mehmet, em hatine îro li gundê we digerin lê em dixwazin ku hinekî te dî gundê we nas bikin, dîroka gundê we bizanibin, gundek çiqas kevn e, çiqas mal lê dijîn, taybetmendiyê wê çi ne? Gundê me pir kevn e, camiya me en az 300 sal ya şêwî, en azinde 300 sal. Hûn dîroka gund bi camiyê dizanin? Ya ez yanê tarîxa me camiyê ev zanin. Ondan sonra gund tabî genc tev çûne, ixtiyar mane, xanî tev xirab bûne wayê û em jî Bi wî qeydê rewa xwe derbas dikin. Ez 1946 lî me ez wey bûm 75 sal emrê min. Emrê te dirêj be. Xwedê sazî be ez 60 saltiyê de yê sekizê de ez esker hatime ji wê derê min xanî çêkiriye ji wê derê ez çûme qulpê min dikan vekiriye ez 26 sala min dikançîtî kiriye. Tu ana li gund dimînê yan tu çêw tê? Me îflas kir. Derbasî be. Me îflas kir xelqê xor çû û ana jî em li gund in. Zarok ji hinek li Bursayê ne, hinek Diyarbekir in û em jî li gund in. Pêr wext der emeklî me. Û wela îşk û gûşk ji xwe memleketa nemaye. Kes yanî hebe jî gelê re memleket gundê me tune ye. Daxliq e, kevir e, bî çerteya naşixulin. Ê mesela ev gundî te dî yê ku li vir dimînin bêhtir debara xwe li ser çi dikin? Ya hema hema temamê me em emeklî ne. Ev qota titûnê hebû. A ji ber ji xêra wî em tev emeklî ne. Qenebê ew heye. Erê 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 wala ew heye. Hin jî hûn titûnê diçênin ya? Titûn zû da dewletê yasax yanî dewlet yasax neke em dewam dikin. Û wala ev e de heywancîlix e. Her yek sê çar heb çêleka xwe dike. Ew jî herhalde ji bo debara malê ye ne? Malê ye. Zemankî misafir pir bûn. Şeva mêvanê me tinê bûya canê me sixilmîş dibûn. Ana misafir bi tu bêy ber derî ez ê xwe veşêrî ve bêjim. Ev ê bira min nebîne. Çima wisa bêhna mirova teng bûye? Sedem çi ye gelo? Semed Berê ewha xanî fantazî nebû nava xweliyê de bû palas zanî palas. Ondan sonra kula bû palas bûn û me em dê kulek agir davê tinê pê hundir xwe germ dikir sobe mobe tine bû. Ê wê çaxê em zarok bûn em sê çar hebinê li hêvkî de radizan. Ê îro sebiyê min sê salî ye Gere tenê rast. Yani dünya gelişmiş bûye wala. Em bûne em pir em Yani ev vê pêşketinê hinekî bi xwe re hinek tişt hinekî tiştê kodê çandî hinek te dî ew tiştê çandî jî wenda kirin ji holê ra kirin. Ev ya tiştekî baş e gelo yan ne baş e? Ne baş e. Wana erf û edetê memleket hem me me xwe xwe qetandin yani. He azadî tiştek baş e lê eke ku di hêla erênî de mirov karibe biparêzê. Bîrlik beraberlik xweş e, çûndin û hatin xweş e, meriv gere bi hev re xeber bide, gere meriv cîranê xwe re edaleta Xwedê wisa ne. Feqet her tişt qediye yanî em helal hazir em bûne em artix çi bibêjim yanî em Me her tişt bîra kiriye yani. Êdî em nabin tu dibê. Em em nabin yani. Hêvî hêvîdar im ku ew bibe. Çi zanim yanî ew te dî ew têkiliyê berê dîsa xurt bibin, dîsa ew danûstandina çandî xurt bibe. Berê me nanê girgilî ced xwar. Ayaqa wî piyê me de tune bû, pantorê me tune. Çakêtkî gunda heviya, kî biçiya dawetê ew çakêt gazî dikin digot wî çakêt ji me bîne em werin dawetê. Ê îro Her şexsê min ez bibêjim dolabkî ji min cenê min tenê hilnayne. Yanî her kes ne gel ez tenê ji ber van tiştka yanî me têr xor me xwedayê xwe ji bîra kir. Em me ortalix me hevaltî cîrantî me tev ji bîra kirin. Yanî îro her kes xwe yê erebê ye hemdê xwedê çû. Kî xwe yê neyarê varlixê be xwedê neyarê wan be. Kîm olursa olsun te ji ku aniye aniye. Yalniz em bê xayintiya xwe Em gêrî man yanî. Em ji ber xayintî em gêrî dimînin. A walla başka em bêjin çi? Ê bi hêviya rojê xweş û baştir xalo. Spas malî ava. Ser çavên teşekkür dikim û ser çava re hatine dîsa ez pir teşekkür dikim ji we re. Merhaba ji te re. Ser çava silametî bi xêr. Ser çavê te neêşe tu çawa yî? Wela ez baş im sax bê Xwedê ji te razî be. Ji te jî navê te bi xêr? Navê min Zeheya ye, ana ji min re dibên Zora. Zora. Çima Zora? Ez nizanim, nizanin bêjin navê erebî nizanim bêjin Zeheya, dibêjin Zora. E tu ji ku derê yî qey? Wala ez ji Sûriya me. Ez Sûriya me. Kîjan bajar? Wala ez bajarê Qamişlê me. Û ji nifşkê di mala bavê min wala min got ez nakim, min got Tirkî dûr e, ez tirsim, ez ji wa ez ditirsim rê dûr e. Me kir nekir çê qismet Xwedê Teala qismet kir. Vayî deh salê min bû 11 sal. Çok şikir ez jê memnûn im. Sebiyê wî jî giş min re baş in, pir baş in. Sebiyê wî jî hebûn? Sebiyê wî hebûn. Pîreka wî rehmet kiribû û got wela bavê me ji xwe re. Çend çend sebiyê wî hebûn? Wela sebiyê wî ney he çar heb qîzik in, pênc heb kur in. Li ba min in ha. Li ba min nebûn. Li ba min nebûn. Carê meselen eydkî tê çêdibe tên, meselen wextê qelya be tên, wextê reza be tên. Wela çok şikir ji min re pir baş in. Ez ji wan memnûn im çok şikir. Ez ji wan memnûn im. Ê zan niha hinekî hinekî rewşek ecêb e. Mesela kesekî ku tu nas nakê ji Ji aliyekî welêt hatiye aliyekî welêt. Gotiye ez dixwazim bizewicim. Çawa hûn bawer bûn hûn ketin ser vê rêyê de? De wele wele ji min kir nekir hêviya xwe birî ew ka min kir. Bi zorê tu danê? Na wele bi zor nedamî. Bi zor nedamî. Vayê te got, te got min nedixwest. Min nedixwest rehmetkiyê bavê min wa got law ji xwe re bizewice. Bir bi kêrî te nayên, xwişk bi kêrî te nayên. Got ez û diya te bimirin. Yek bi kêrî te nayê. Ez. Ca zarokê te jî hene yê te bi xwe? Ez zarokê min du sebî min in. Çend salî ne? Ristem neh sal e û qîzik hema pênc ne. A biçûk e. Ev her du ew ê min re. Û dibê ka me bib Sûriya me bib ba xalê min. Ca ji wexta ku tu zewicî tu hatî vê tu tu qer çûyî Rojava? Wele Rojava ez te rast bêjim hîn sebiyê min hîn sebiyê min çênebû ez du carî çûm û ev olayî çêbû. Niha malbata te hîn cihê xwe ye yan belav bû? Li gund bûn. Mesela wek ana em li vir in, ew jî li gund bûn û ev olayî çêbû û êdinê çûn ji te re bêjim yanî çûn çûn êdinê çûn ketin bajêr de. Ketin bajêr lê ji hev bela bûne ha. Yanî hin nîvê wa ji hev bela bûn. Îca zarokê te hîn malbata te nedîtine? Na na na. Na na. Sade potrave telefon bi yanî gurimtiliyê ji war xeber dide dibîne. Sade zêdî wilo nedîtine. Tu naxwazê biçê bibînê malbata xwe wan dera? Ma tu nabîne sebiya min qîzîn digirî dibê xalo wer me bib dibê xalo qurban ka ez çewekî bib. Ne niha hinek derfet jî zehmet in rê girtîne. Rê girtîne di Kurdistanê re jî parîkî ez wilo çîçkî nerhet im zarok ji min re dibê heta parî sebiyê te hînî tirkî bibin parîkî rehet bin dibê yanî parîkî baş bibin dibê hêca em ka em ê te bişînin. Erê wela. Qewet be ji te re. Wala sax bîm xêra te. Nav xêrê de bê spas çawa yî? Başin sax bîm çawan baş. Em jî em jî başin spas dikim. Navê te bi xêr? Navê Mekî. Mekî. Niha îro li gund her kesî hema bêje behsa qeliyê kirin. Vay em rasta we hatin yê ku qeliyê çê dikin hûn in. Îcar hinekî behsa xwe bikin behsa karê xwe bikin ji me re. Ê wele karê me em Diyarbekir in. Em ana ji bona Tu jî ji bo qeliyê hatiye. Em jî ana ji bona qeliyê hatin mala xezûrê xwe. Tu bûka malê yî. E bûka malê min. Û ji kengî ve çêdikin vê qeliyê vaye? Du qazan we danîne hîn heye yan xelas bûye? Ser jê kirinin, hûr kirinin û vê serî sibê jî em rabûn me du heb danin serê ana hîna me dîsa du heb dayî serê. Ev ya çara ye na? E. Hîn maye yan? Erê, nav diqede da. E, ê dawiyê ye. Zehmet e. Wele zehmet. Tu dibê hêja ye ku ewqa zehmetiyê pê re dibîne. Hêja ye. Xweş e. E. Yê ku jê hez dike ji bo wan xweş e. Erê. Ev ê çend saet e wisa ew ê bikelê? Ê wele saet yanî me ev ê dinê serê sibê heşta da dayî serê me dozda da daniye. Ê. Û viya jî hîna ana wê me da serê. Yanî sê çar saeta ber xwe dide. Îca wekî dî ji xeynî ku niha hûn qeliyê çêdikin wekî dî tu çi dikê bi çi re mijûlî? Wele em Diyarbekir em li malê nin. Li bajar ew çawa ye jiyan çawa ye niha? Wele bajar baş e îdare dibe. Îdare ye. Baş e spas qewet be ji te. Sax bî ser çawa rahatin. Qewet be ji te re. Ay. Erê erê xuya dike xuya dike. Merheba ji te. Merheba ser çavan re. Navê te bi xêr? Navê Mikaîl e. Kekê Mikaîl. Tu jî qeliyê çê. Îro roja qeliyê xêr e gundî hemû qeliyê çê dikin. Ê wextê zemanî hatiye. Payîz e daha payîza paşî qelî dikin. Em devera şejê dikin. Bizina şejê dikin. Min ji xwe re hefkî bizin şejê kir 40 kîlo avêt. Maşallah. He wala. Te jî te jî bi te jî bi şirîkanî çêkiriye yan ya we ev? Na ê me ye. Ev ê mala vê ê mala xezûrê min e. Tu li vir î yan tu ji derve hatiyê ji bo qeliyê? Ez ji derve hatime, ez ji bajarê Amedê hatime. Tu hatiyê qeliyê çê bike û bibe bi xwe re û biçe. E, e. Ê baş e wekî dî ji xeynî çêkirina qeliyê wekî dî tu çi dike bi çi re mijûlî? Wellahî ez derim Sîwaxê, îşê Sîwaxê dikim. Tu jî înşaatê. Derim înşaatçî me ez. Li ku derê hûn dixebitin bêhtir? Wela em derin Bursayê, derin Anqerê, derin wêrê. Gemlikî ne. Ê baş e spas qewet be ji te re. Çiman ser. Ser çavan re. Merhaba ji te re. Merhaba serçava. Serçav neyşe çawa yî? Başim sağ ol spas. Halê te kêfa te? Başim çok şükür. Navê te çi ye? Navê min Remziye. Hatken Remziye. Em hatine îro li gundê we digerin. Me tu dîtî me got silavek bidin te jî. Çi hinekî behsa xwe bike ji me re. Ka ez behsa çi bikim? Hema tu çi dikê behsa wê bike. Tu fedî dikî? Na wala ka behs em ê behsa çi bikin wala. Mesela tu çi dikê, tu rojê xwe çawa derbas dikê, li vî gundî jiyan çawa ye, çawa diherikê? Wala jiyana me karê malê ye, dewar e, van tişta yanî em van tişta ew kax dikin roya xwe derbas dikin em. Zarok marok hene derdora te? Na zarok dora min tune ne wala. Tenê hiştine? Ê. Tev li derve ne? Tev xwendekar in dixwînin li derve. Çend zarok? Şeş. Şeş. Niha hevk li ba min e. Wala. Ew jî îhtimalek mezin yê biçûk e. Ew jî yê biçûçik e wala. Ê tu tu hevalê xwe tenê naxwe? Wala ez ew û ewa min a biçûk e û pîra me jî heye. Pîra we heye. Ê pîra me jî heye. Xesiya min li ba min. Wekî dî te do te got dewarê me heye û zarok wekî dî zarok jî li derdora te tune ji ber ku te dî wisa zêde karekî ji te re derxist. Mesela hûn çi dikin wekî din tekiliyê we û cîranê we û derdora we û gundiyê we çawa ye bi hev re? Wala tekiliya me xweş e çok şükür yanî ew ka me yanî. Wek berê hûn diçin civatê hevdû, hûn civata vedigirin? Em derin yanî pirna hema ew bike em derin ew ku yanî wek berê civat tune ne. Çima? Çima wenda bûne ew tişt? Ew tişt wenda bûne. Niha televîzyon derketine, tişt derketine. Zemanê berê mesela em piçûk bûn, bi şev diçûn civata, diçûn ew ka. Şevhêrka diçûn ew ka îro ew tişt tune ye. Me televîzyonê malik li milet xera kir. Yani ew e yani ji ber wê ew kênê her kes yani mala xwe da herê em ew dikin lê yani pir tune ye. Ê. Ama berê xweş bû ew têkilî mirov hebûn, germ bû, germahiyek hebû. Wexta ku tiştek dihat serê mirov her derdora mirov gişt bi hawara hevdû de diçû. Ca niha ji ber ku mirov wisa ew bûye tenê bûne, tenêtî li wa rast hatiye, li wa xweşî hatiye nizanim. Ca mesela hinek di mala xwe de çi dijîn, çi tê serê wa belkî bi meha bi roja şûn de haya we ji hev çêdibe. A berê xweş bû ne wek ana bû. Ana her tişt heye ew heye hema ne xweş e weke berê xweş nîne. Zemanê berê me her tiştê xwe destê xwe dikir mesela. Ji me re daha xweş bû. Niha îro her tişt ceylan e ew ke dinya bûye rehetî ama ne xweş e. Ew ke. Mesela her kes wisa dibêje ha. Hemû dayikê me, hemû kal û pîrê me mesela wexta ku tu ji wan dipirsê dibêjin di berê me gelek zehmetî dikişand. Dibê me gelek zehmetî dikişand, em gelek dibetilîn. Niha her tişt hesan bûye, kar û bar û çi zanim her tişt êdî bi makîna tê kirin. Lê dibê dilê me ne xweş e. Yanî çi ye mesele? Çima wisa bû? Yanî Ne xweş e, dilê me rehet nîne ha. Êş pir e, jan pir e, derd pir e. Yanî ne xweş e. Zemanê berê em gede bûn. Berfê de em diçûn devê çem mesela. Me berav dikir, me ewk dikir. Îro. Hûn diçûn ber çem beravê jî? Em diçûn wela. Em diçin em berfê de em diçin. Berfê de? Ey wala berfê de em diçin yan. Ne zehmet û çawa ava wek bûzê di berfê de bê bê we çawa cil dişuştin? Serê me av germ dikir e me pê cila dişuşt. Îro makîne ye. Dûr de tu davêjê dişoyê derdixê. Xwe ji çem daniya. Me ji kaniyê daniya. Îro Ew tişt her tişt bûye ew. We têra xwe zehmetî dîtiye na xwe. Wala me. Em berê wisa kî bû em yanê awa sivik bûn tê her tişt tê bîra me. Ew bû wala. Baş e. Malî ava spas dikin qewet bê. Saxbî. Bi hêviya dilekî xweş. Ser çavê me re. Ser çavê. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çawa hûn bi xêr hatine ser çawa re hatine. Ser û çavê te neyêşin nav xêrê de bê navê te bi xêr. Navê min Usman. Te çima wisa hinekî fikirî qey navek te din jî heye tu nabêjê. Ne belê yani navê me yani biçîna mala Xwedê. Belê navê min Hecî Osman e. Belê. Xalê Hecî Osman. Niha em hatine îro li gundê we digerin. Îca me xwest ku te dî gundê we hinekî nas bikin. Tu dixwazê hinekî gundê xwe bi me bide nasîn. Gundê we gundekî çawa ye? Taybetmendiyê vî gundî çi ne? Dîroka wê çiqas kevn e? Debara xwe bi çi dike? Wela gundê me debara xwe me zemanê berê bi gaya cot dikirin. Em di reza de dixebitin. Meyê biharê de, meyê nîsanê û edarê de em diçin birîna reza dikin. Son biharê meha paşîn de payîzê de em diçin ser reza. Rezê xwe digivêşin, tînin dikin bastêq, dikin meşrûr, dikin şivika, dikin kesme, bastêq. Em van îşa ve meşgûl in. Em ji xwe re baxçe datînin ji bo xwarina xwe yanî ne ji bo firotanê ne. Ji bo xwarina xwe em baxçe maxçe datînin ji bo jiyana xwe. Û de wele zemanê berê me çilo diçiniya pezê me hebûn, dewarê me hebûn, me çilo bi piştî daniyan, me cot dikir, me bi gaya gêle dikirin. Îro ewan tişta tev hatine hilanînê, kes yanî cot nake, buhalixî çêbiye. Yanî kesek yanî nikare yanî jiyana me pir zor bûye îro. Bo ji bihalixiyê zor bûye. Em nikarin cot bikin. Torbekî givre çi 170, 225 tişkî ew ha qal dikine. Yanî jiyan pir îro zor bûye. Ê ça mesela hûn te dîn na hîn jî di nava xwezayê de hûn bi axêrê hîn jî mijûl in. Hîn jî dema ku hûn hûn diçênin hûn ber jê digirin. Mesela te dî li hember vê jiyana ku pir biha bûye û pir zehmet bûye. Mesela hûn bi axêrê mijûl bibin hûn bêhtir hinekî din hêza xwe bidinê de ne baştir e gelo? Ê em dibin nege em nabin. Te dî. te jî got û her kes jî wisa dibêje wek berê ne zehmet e jî. Berê her tişt bi qeweta însan, bi destê însan dihat kirin. Niha hinekî di hêsan bûye êdî. Makîne hene, ew teknîk pêş ketiye. Mesela çawa bêjim çandin û ew kirin hîn hêsantir bûye. Çima mirov berê xwe nadê axê dîsa gelo? Ê em berê xwe didinê kê? Yanî quweta me nagê kê em ê bikin. Îro mîsala em bêjin cot biha bûye. Motor bi motora cot dikin bi biha bûye. Bî çere, wer hasilî meştera go gibire ye. Evan tişta yanî tev bihalixî çêbûne. Em feqîr in biça me tune em van tişta bikin em pê berê xwe bidine axê. Îca îca kirin hesan bûye lê di hêla aborî de giran bûye. Belê. Çi bikin ew ê bi ku derê de biçe wisa bi rewşê de? Dika rewşa me ew ê wiha dewam be Xwedê Teala di ku de qedandiye emrê me ew ê awakî em ê ji xwe derbas bikine. Baş e xewlo li ser gundê xwe tê karibê çi bibêje ji me re gelo? Yanî ji yanî çawakî ser gundê Yanî çiqas kevn e, çi jiyan lê çawa ye, têkilî bi hev re di çi astê de ne, çi zanim ew bi giştî. Ê bi Xwedê gundê me gundekî kevn e. Yanî gundekî pir kevn e vê camiya me qala yanî kes salixa nade ki vê camiya me gundê Kerkak çêbiye. Camiya ki hebûne li Ciqsê hebûye li her tayê hebûye. Van çewrê qulpê de yanî tiştek em zanin ev ê hevê daniyê de. Yanî gundê me pir kevn e. Baş e xalo malî ava qewet pêşter e. Abî pir teşekkür dikim dîsa hatina we re ser sera serçava re hûn hatine pir spas dikim serçava re emanetê xwe da. Xaltî merheba ji te re. Ê ser çava. Ser çavê te neyşe tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be. Tu çawa nî baş? Wele saxiya canê te ez jî baş im. Navê te bi xêr? Medîne. Xaltika Medîne. Tu çi dikê? Tu dema xwe çi? Navê karê me. Ji xeynî qeliyê hûn çi dikin? Îro her kes li gund qeliyê çêdike. Qeliyê dike dewara xwe dike ev heywan dixuşin em dana çolê em dana hişka dana êzinga çi dikin. Tu van kara ji niha gişa dikê? E wala. Wala bijî ji te re. Naxwe tu gelekî jê hatî. Wala em dikin. Çawa bikin? Ka hinekî behsa ciwaniya xwe bike ji me re, ciwaniya xwe de te çi dikir? Wala caniya xwe me êsirî pir diye. Me birçî bûn diye, me tazî bûne jî, em pêxwas bûne jî, em nava deviya de geriyane, lingê me hêşiyane, birîn ketine lingê me, wala em pêxwas bûne. Ena êdin helololololo. Wala. Anha, anha îca dinya xweş bûye tu dibêne? Dinya xweş bûye we dîsa xirab dibe. Dîsa xirab dibe. E wala. Ka em çi bikin îca? Ka çi bikin mecbûr. Çi bikin. Ca xalo navbera te û xalo çawa ye? Ez û xalo hev nakin. Aho çi dike ka bêje ka bêje ka bêje. Extiyarî Xalo têra dike têra. Bira dibêjî? Wele. Wele ne rast e. Ne tiştekî ne tiştekî ne baş e. Çima derdê wî derdê wî çi ye? Çima wisa dike? Têra neke ez bêm em gune ne em extiyar in divê gere têra dike. Çima derdê wî çi ye? Derdê wî nikare kar bike. Ey divê tu kar nakî. Ma tu tu dikê ne tu dikê tu dikê tu divê bila ew jî bikê. Erê. Ew jî ca çera dike. Ey dim alî me bike. Ema Wala ez hundir dernakevim. Hayde bipirsi xalo. Merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Tu çima çêra dikî? Na na çêra nakim ez nexweş im ji xwe ez extiyar bûme. Êdî min ew nakin ew ew sebiyê min min xwe nakin. Ez dibêm ne wisa ye wele. Ez tiştekî bêjim jin pir bi merhamet in, pir wisa dilşewat in. Erê wele. Ew ti caran neheqiyê nakin lê hûn zilam hene hûn zilam û ya star. Merhameta jina tine. Eva eva min viya eva paşîne eva pêşiyê ji min re baş bû. Wî te du jin anîne. Lê lê eva eva pêşîn mir hêja min viya anî. Rehma Xwedê lê be. Wala xuya ye tu yekî zor î xalo. Xuya ye tu yekî zor î. Hêj xwe vir de wir de nebe. Na na ez zor nebûm. Tu zor nenî. Xeber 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 nede. Wala tiştekî bêjim. Jin rast diaxivin. Jin rast diaxivin ha. Ku jin rastî neheqiyê neyên, te'del wa nebê, nabêjin. Sebeb nabêjin tiştekî. Wê çaxê çima dilê wî hebû ez dikirim îro divê divê tu pirî yekê xweşik î. Ez îro îro reş bûme xweşik nînim ha. Tu berê qeşeng bû. Ez extiyar bûme êdnê îro. Emrê min not sal e, not û. Ez dibêm qey mesele ne ew e xalo ya. Sed sal ha. Hema hema derme sedî ya. Maşallah. Ez dibêm mesele ne ew e xalo. Lê çi biye? Wala nizanim êdî. Wala mesele ew e başka çi ye. Ez yaşlî bûm êdî ew mesele ye başka çi ye. Ema dîsa jî çi dibe bila bibe xeber ne tiştekî baş e. Ma çima yanî mirov dikare bi axaftinê ji hevdû re derdê xwe bêje. Car heye dibe dibe ha. Car heye dibe. Ê ne min e wê carê mirov gelekî dişike ha. Rî wî jî zarokê qîzî çê dike ciwan xeber dide. Ey din gune ne. Qîz warê xelqê ne. Heftî ba merva ne wî ba xelqê ne. Hem karê wî dikin hem jî wan xeber didin. Ew wala. Lê. Ew çima qebûl qebûl nekin jê û serî rakin. Lê kas bi serî rakin. Ma ne hûn pir in serî rakin. Kam kar serî rakin. Vaye dibe êdî tiştekî jî dibe kar jî nayê dibe xitiyar bûme ji xwe nikare tiştekî jî bike. Dîsa jî şer dike ne? Ax ji derdê va mêra ax. Çav kin. Em ji xwe din serê xwe axirê te. Ê baş hadi malî ava spas dikim. Em çawa bikin? Mala te ava. Ê welleh Xwedê ji te jî razî be. Xalo tu tiştekî dibêje dawî? Ka ez bêm çi? Dilê zarokan nehêle, dilê zarokan nehêle. Yê yadê jî. De welleh ez dilê wan nahêlim hema ew dilê min dihêlin ew min. Ê va yadê dibê hemû karê wî jî keçik dikin çawa dilê te dihêlin? Keçik kar kar çi dikin kar dondir re ya. Ez e ez yaşlî me. Xwarina te çê dikin? Çê dikin çê nakin? Xwarina min çi ez e. Tamam çê dikin çê nakin tu wê bêje. Ew qenan dixwim. Tamam xwarina te çê dikin cilê te dişon ne? Erê. Ê kar û barê te yê nava rojê dikin. Ê ew. Tu hê çi dixwazî Xwedê ji te razî ma çi bikin ji te re. Lê ji xwe heqê wan e kar ka heqê min. Heqê wan î ci heqê te tu jî hinekî ji wan hez bike tu dilê wan nehêlê. Ew qîzikê ne ya pîreka min e lê eger ew bikin lê ez bikim. Çima ma jiyan hevpar e divê her kes bi hev re bike. Ne ene kar bi min nabe ha. Tamam bi te nabe mesele ji te re dikin nefsa tiştekî nabe ji tu jî dilê wan nehêlê êdî. Çêra neke ji wan re wî. Way bû Bû şeş meh heft meh ez erdê me. Derbasî be. Lê ez nexweş im, bîna min teng dibe di hundir de. Ê tam ca bîna te teng be tu çi bela xwe li wan didê? Dê ew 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 ji min xeber dede. Baş e xalo dilê zarokan nehêle û bi xatirê te. Haydi oxira xêrê ser çavan. Bi xatirê te hadê. Temaşevanên hêja bernameya me ye li gundê Kerka li vê derê bi dawî bû. Heta ku ji destê me hat me hewl da ku em jiyana gund bîn ser ekranê we. Bi hêviya ku me demeke xweş bi hev re derbas kiribê. Heta bernameyekî din dem baş.